Ji Ömer Sönmez. Hefteya borî Serokkomarê Tirkiye Erdogan gotibû ku hewceyî bi destûrekî nû heye. Do jî Serokê MHP Devlet Bahçeli bersiv da û got belê hewceyî pê heye. Wê hevdîtin jî pêk were li ser destûrekî nû. Hûn wek HDP li ser vê mijarê fikr û ramanê we çi û her wiha hûn dixwazin we jî behsa destûrekî nû ya demokratîk di rojeva we de bû tim. Ji bo çareseriya pirsa Kurd jî hûn dixwazin kîjan xal û madde di vê destûra nû de hebe? Spas. Ez jî spas me ez bi Kurdî bi kurt bersiv bidim ji ber ku hevserokê me giştî em birêz Mîthat Sancar do li ser çapemeniyê jî fikrê me hevpar parve kir. Di wir de jî anî ser ziman rast e makazagonok nû lazim ji Tirkiyê re ama berî wê lazim ku demokrasî were pêk anîn. Li cihê ku demokrasî tune be û cudatî û fikir tev navê makazagonê tune be ew kêmasîk mezin e. Dema ku îktidar û îtîfaqa xwe werin bê me magazagonok nû nivîsiyê û li ser vê werin û jî piştgiriyê bidin ew pirsgirêkek meztir e. Ji ber wê jî berî her tiştî lazim e ku rewşik bi demokratîk hebe ku ev dikaribin werin nîqaşkirin. Ji bo biborin, ji bo çareseriya pirsa Kurd jî daxwazê we çi ye ji bo destûrekî nû? Ew wê em ê fikrê xwe li ser vê berfire pêşerojê jî em ê parve bikin. Îro pirsgirêka Kurd pirsgirêka herî girîng e li Tirkî û çareseriya wê her tim em rê û rêbazê çareseriyê dikînin ser ziman. Îro bêhiqûqîk mezin heye, me Tirkî jî anê ser ziman. Di hepsê Tirkî de bi deha bi hezara girtiyê siyasî ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd rê û rêbazê wê bangawazî kê dikin. Îro tecrîdek giran li ser bi şexsiyeta Birêz Ocalan li ser çareserkirina pirsgirêka Kurd e û înkarkirina pirsgirêka Kurd e. Ji ber wê çareserî îro serî de lazim e ku ev tecrîda giran ku li ser Birêz Ocalan tê meşandin were rakirin û ev polîtîkayê ku daxwaz dikin ev polîtîkayê ku Kurda înkar dikin û xwe li ser asîmîlasyonkirina Kurda ava kirî ew werin rakirin. Em wek me anî ser ziman pêşerojê de em ê li ser vê xala makazagonek nû daxwaziyê me û nêrînê me me berfireh jî bi raya giştî re parve bikin.